Bedel çi bê? Bi kurmanca re, bi ereba re, bi tirka re çi bedel hebû me ji gişa bêtir dayî û hindiktir nedayî. Kuştin bijî me dayî, mirin bijî me dayî, sirgûn bijî em ketinî lê bes em li vê li tu car û tu car tu tiştek em nebûn xwediyê tu tiştekî. Em tim go merselakî me heye pêşiya gotî go mala min çiyê min e çiyê min li ser piyê min e û tim rê û rev li ber min e. Li me wer hatiye. Em wer bûne. Û ez gelek kêfxweş im her daîm em di bîra we de ne û em ji bîra nekirine. Gelek baş e û gelek tiştekî pîrozî û serkeftî ye. Ê wele em qetiya me bêjin vay meha 80 zate çardê wê bû û vay sisiyê meha 80 carek din salvegera wê yê. Êg em qatliya me bêjin belkî hinek vê 74 75 Her û her em di qatliya me derbas bûne. Sal û heft zeman nayê gotin ke em êzdî wek ola êzdî, ola herî kevnar û herî di Mezrepotanya de û herî berî her kesî ola herî êzdîxan û di bêşîga Mezrepotanya de em bûn. Em gelê êzdî bûn. Û mixabil û sed car mixabil Ge îro em ê penaber bû, em ê di qatiya me derbas bû, hala û heta roja îro hîn jinê êzdî di destê cehşa de ne li ku tên firotin, bazara û ji bo ez dîtina min dinya ker kûr bû ji bo me. Fermana me A herî giran jî ge ana em li Ewropa ne. Erê em ana belkî ê wek me li erf edet li kurtilê xwedî derdikeve pêşi roja me tarî ye. Em bûn ketine golekê bûn mahsî ro bi ro av li ser me diçike. Em em wek êzdî wek jinek êzdî wek dayikek êzdî ez jî di çavê min de em dihelin. Û em dixwazin em pir tiştekî zêde û mezin naxwazin. Em dixwazin weke her olekî çawa birayê me yî bisilman, birayê qiristiyan, ê ê asûrî, ermenî çawa li ser vê axa Mezrepotanya me berê tevî hev dijî, em îro dîsa bi gelê li gelê hev weke xwe û bira Her kes ser dînê xwe, her kes ser ola xwe, em dixwazin dîsa em bijîn. Hema malesef vî tiştî ji me re naxwazin û me di çavê xwe de pir çûk dibînin. Te dî mersela ku mal mala te yê hêla dil te tobe yî li me wer kirine. Me bedelekî gelekî giran dayî li vê derî. Ne hindik. Mersela em ji te re mînak bêjim îro gundê me hene. Mezelê miriyê me dişkênînin. Naxwazin em herin gundê xwe. Ma ve li wêran şehrê, li vê wêran şehrê, li vê bêlgê, li vê gelo eşîr bi hezara eşîr hene. Navê wan ez naxwazim gişa bînim ser ziman. Ma ev eşîr nizane ev gundana berê gundê Êzidiya bû. Ev eşîr nizanin gava êzdî hebûn tu kes hîn li vê bêlgê, li vê mentîqa Mezrepotanya bi êzdî berî her kesê dijiyan. Ma qey nizanin? Belê zanin. Xwe ker dikin, xwe kûr dikin. Tu nebûn in. Qatliya me ke em lê sinozî te derbas kirin cinosîtê ser mer kirinê na yanî ji ser dibên bi zimana nayê qala û hala jî berdewam e. Dewamî jî berdewam e. Em çi miştere got em rebenê tu here nav malê Êzdiya, gundê Êzdiya ez ne li qarşiya zimana me ha. Em ne li qarşiya tu zimanî ne, ne yê Tirkî, ne yê Erebî, ne yê Keldanî, ne yê tu kesî yê Suryanî. Em hîn zimana peyva Kurdî ji me elimîne. Kurmancî Ji me em rêberê kurmanciyetiyê ne. Ji me elimîne. Tu her malekî din du peyvê wî bi kurmancî bi sisê ê din nav de ne. Hema em xelkê herî kevnar, herî esîl, herî li erfê xwe, di edetê xwe, li kurdîtiya xwe derketine em in. Tiştê li dinî li qutsal tu ser dinyayê îsan kar pê bijî avê, agirê, rojê Van giş bawermendiyê me ne. Ji bo me pir tiştê buha giran in. Ersela ana li cem me. Em viya em ax û av. Îro em dibînin bedelê ax û avê dinya çawa dide. Em van tiştana gil ceme qutsal in. Ceme giş nayên gotin giran in hewqasî di dilê me de. Ema em hîn ji wî erfatê lê bes tu car tu car me li ser vê axê vê avê me pir bedel dan ema tu car me li qarşiyê tiştik nedît. Heta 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 îro jî heta îro jî ez karim bibêjim. Wek jinek wek dayikek ku kurd ez divê dengê me bigihê dinyayê gişî çawa Her însanek hev qebûl dike gerek me jî qebûl bikin. Em divên bi biratî me qebûl bikin, bi hevaltî me qebûl bikin, dostatî me qebûl bikin. Em hev û dire bi li vî welatî, li vî ax û ava bav û kalê xwe bijîn. Bedel çi be bi kurmanca re, bi ereba re, bi tirka re çi bedel hebû me ji gişa bêtir dayî û hindiktir nedayî. Kuştin bijî me dayî, mirin bijî me dayî. Sirgûn bijî em ketinî lê bes em li vê li tu car û tu car tu tiştek em nebûn xwediyê tu tiştekî em tim go merselakî me heye pêşiya gotî go mala min çiyê min e çiyê min li ser piyê min e û tim rê û rev li ber min e li me wer hatiye em wer bûne û ez dixwazim her Jinê êzdî bi taybetî ê êzdî berî her tiştî li zimanê xwe xwedî derkevin. Gava li zimanê xwe xwedî derkevin, wê li ola xwe der xwedî derkevin, li erf û edetê xwe derkevin, li axa xwe derkevin, li kurdiyatiya xwe. Ziman her tiştek e. Her tiştekî önemlî ziman e, her tiştekî pêwîst ziman e. Ve tu li zimanê xwe tu zimanê xwe wenda bike tu zate tu wenda yî. Ê dewleta navnetewî cinosîd qebûl kirin. Hala jî me nav xwe de dihilînin ka çi ji me re kirine? Ka çi kirine? Hero bin bal Şengalê nî diya min. Hero hero qatliam Şengalê yî. Hero balafirê Tirka ê Ereba. Ê per hero li Şengalê balafir lê dixin û hero kuştine. Em hero mirîne. Ka çi dikin? Destê xwe li serê me dan got temam jenosîd e, ema ka çi kirine ji me re? Ka me tiştik dîtî, faydak ji me re kirine. Ev ya yanî dewleta gotî erê gotiye. Çi pêk anîne? Wele ji bo min ez weke dayikek êzdî ez em dixwazin ez ji tûma Ewropa re ji ji dinyayê gişî re em jî dixwazin em ser ax û ava xwe bijîn. Em vegerin welatê xwe. Em gavan vegerin welatê xwe û em vegerin ax û ava xwe em nahilin. Em wenda nabin. Yani gava gerkî yek em bûn tedî pez şivanê wî hebe ne bê xwedî ye. Em êzdî wer bûne. Êzdî gava gerkî li xwe xwedî derkevin wê wê li zimanê xwe li erfê xwe li edetê xwe li êzdîtiya xwe xwedî derkevin û ez dixwazim wek dayikekî êzdî her kesek ez banga min ji wanê li Şengalê di bin çandira de jî hene neyê Şengalê ê li Iraqê. Banga min ji wan re jî heye. Di bin çandira dişewitin. Bira herin xwe bi qurbana wê axa Şengalê pîroz kin. Mira min jî bi qurban kin ne xwe tenê. Û banga min jî jinê êzdîr jî heye. Em jî em li ax û ava xwe li welatê xwe li xwedî derkevin. Her dayikek. Her dayikek li welatê xwe li axa xwe li ava xwe li xwedî derkeve. Zatenkî Gem dernekeve em miheliyan em mirin. Û dîsa jî dibêjim êzdî ege bimînê ew jî ji ber cenosîta çi bifilitî bi çi bimînê wanê Şengalê bimînê. Em yek namînin. Ne yê çandira dişewite ne yê li Ewropa dijîn. Em yek jî namînin wana. Ege bimînin ji wana jî bimînin navê wana. Û gelek spasiya we dikim û îş zihîvî dikim ev dengê me dinya bibihîzê û zelek bi taybetî jî vê bêlga wêran şarê, eşîrê wêran şarê bibihîzê. Ez ferdek im, ez ji gundê Zewra me. Ew gundê îro giş perçê canê min tê de ne. Û îro ew gundê Zewra eşîrê wêran şarê nas dike. Gerek zanibin, gerek eşîrê wêran şarê berî Berî Zewra, berî Êzdiya hicûmî wan got wina ji gundê xelkê derkevin. We gundê xelkê îşxal kiriye. Ez spas dikim, gelek memnûn.